xêre bişîne. Gava baran dest pê dike rewşa bayê gelkî xweş dibe. Taybetî bêhna baranê xweş e. Lê rast ev bêhna baranê ye yan çi? Paşî havîn bi dawî dibe û ewrên payîzî destpêka baranê dike, bêhneke gelkî xweş belav dibe û bi dilê her kesî xweş tê. Bi rastî ev bêhna ji ku te ye? Ji dilopê baranê yan ji ezmîn yan ji baye ji ku? Sala 1964 an hinek zanyerên Astralî ji xwe pirs kirin, Ev bêhna ji ku te ye? Û piştî lêgerîneke dirêj dikarin kaniya vê bêhnê nas bikin. Û navê wê kirin Petrikor. Petrikor ji peyveke Yûnanî hatiye û ji du parça ye, Betr anku kevir û Aykor anku xîna xwedeyan. Li gorî mîtolojiya Yûnanî, dikarî ser wê bijî Petrikor yan bêhna baranê. Sala 2015 an hinek zanyarên Enstîtuya MIT lêkolînek kirin. Dixwestin zanibin ev bêhna ji ku te ye û nas kirin. Li gorî lêkolînan du kaniye vê bêhnê hene. Ji nebat û bakteryan û ji ozonê. Bila em yek bi yek pêşkêş bikin. Yekemîn nebat û bakterya. Di erdê de komek ji bakteryan hene navê we Actinobacteria. Karî we hêmanên mirî wergerîne û bike hêmanên organîkî anku madeyên edwî. Ji te di havînê de ax gelkî ziwa dibe û xebata Actinobacteria hêdî dibe û dema ax hênekî şil dibe, Xebata we zêdetir dibe û hêmanekî davêje nav we Geosmin. Geosmin ew jî ji peyveke Yûnanî hatiye, wetey we bêhna erde û ew yê bêhnî xaç dide ye. Lê çawa em bên dikin û Geosmin bin erde de ye. Gava baran dibe û di dilopên baranê erde dikeve, ji dilopan tozên ezmanî derdikeve. Di vê vîdeoyê de xweşik xuya dike. Ev in tozên ezmanî. Ev cihêsmên tevlexe radike û her du baye de belav dibin û em bên dikin. Lê deqagê, çima demê baran hindik dibare, bên zêdetir derdikeve? Ji ber ku toza ezmanî zêdetir derdikeve. Çawa? Demê baran hindik dibare, dilopên baranê azadiyê xe li ser erdê dibe. Dilopek tune li ser wê were yan hêlî wê. Wisa toza ezmanî zêdetir derdikeve. Duyemîn ozon. Wek em zanin brûsk hevalê baranê, gava brûsk li erdê dixe li ser oksîjenê re derbas dibe û wê dişkîne. Her parçek ji wê tevle oksîjeneke sax re xwe girê dide û wisa li ba me ozon çêdibe. Dilopên baranê ozonê radike û tevle xwe dadixe erdê û em ozonê bên dikin. Û bêhna ozonê wek hêmanên kêmiklor. Îşte bêhna coyesmî tevle bêhna ozonê û hinek zeytên li ser pelgên daran û nebatan bi hev re vê bêhnê didin. Temam, em çima jê hez dikin? Hew ji ber ku bêhna xwe xweş e? Hmm, dikanî bêjê erê. Û hinek dibêjin ji ber ku hebûna me mirovan bi baranê ve girêdaye, di rojên berên van heyan hanî û ev bêhna dibêje baran te ye. Carî tê gava baran bibe van eghadariyan wîne bîrî xe. Baştir e terî ser Facebooke û binivîsî. Ez hez dikim bin baranê de bimeşim ji bo kesek dilopên çavê min nebîne. Kîl te pirs kiriye rebeno?